هەژمارێک بزیشکên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi hemahengî rêxistineka mirovî li Hewlêrê rojeka karê bizîşkî bêberamber ji çareserkirina nexweşan re terxan kirine. Rêxistina hîtma bi hemahengî gel Komelgeha Bizîşkiya Sûrî roj dibin sernavê proseya beşekî ji dema xwe bexş bike, pêşwaziya nexweşan çareserkirina wan bi bêberamber ji ber pêwîstiya penaberên Rojavayê Kurdistanê ya gelek pêşkêş dikin. Li gorî agahiyên Radyoya Rêbaz, pêşwaziya nexweşan li Komelgeha Roj ya li ser cadeya 40 metrî li Hewlêrê dê roja pênşemê 29 Mah Heftan 2019 ji demjimêr 2 piştî nîvro ta 9 êvarê berdewam bike. Di vê proseyê de 12 bizîşkên Rojavayê Kurdistanê ji pisporên nexweşiyên dil, zarok, neştergeriya giştî, neştergeriya hestiyan, guh, dinan, jin, çareseriya taqîgehî û fîzîkê dê beşdar bibin. Her di vê derbarê de li 2 Meha Heştan de jî proseyeke bûyî awayî ji aliyê 6 bizîşkên Kurdên Rojavayê Kurdistanê jê pisporan bi hemahengî li gel rêxistina hîtma ji demjimêr 8 sibehê ta 8 êvarê li nexweşxaneya Şîfa ya li Hewlêrê hat encamdan. Beriya wê jî li kampên penaberan li Herêma Kurdistanê heman prose wek alîkariyekê ji penaberan re hat pêşkêşkirin.